Ez ê îro hinekî ji we re behsa hikûmeta nû ya Sûriyê bikim. Doh derengê şevê ew hikûmet hate avakirin. Hikûmet çawa bû? Çend wezaret bûn? Kurd di nava wezîran de hebûn yan na? Aliyên siyasî beşdar bûn, beşdar nebûn? Çima beşdar nebûn eger beşdar nebûn? Pirsên girîng in bêguman. Doh heta derengê şevê min li avakirina hikûmetê û sondxwarina wezîran temaşe kir. Hûn zanin çi li zora min çû temaşevanên hêja? Di metna sondxwarinê de gotina Komara Erebî ya Sûrî gelekî li pêş bû. Bi taybetî gotina Erebî li zora her kesekî çû ku ne Ereb bû. Weke min. Berî ji bîr bikim vê ji we re bêjim, Kurdekî ji Efrînê bû wezîrê perwerde û xwendinê. Ew jî Doktor Mihemed Tirko ye. Wî camêrî nas nakim lê kesekî akademisyen e. Ez ê piştre pê re biaxivim ka binêrim di derbarê perwerdeyê de çi difikire, ew ê bikaribe yan jî wê hewl bide perwerdeya li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi fermî were qebûlkirin yan na. Ew jî pirsên dirêj û giran e li pêşiya Wezîrê Perwerdeyê yê nû.